Newroz mizgîniya rizgarkirinê ye. Newroz mizgîniya roja nû e. Newroz mizgîniya dîrokek nû e. Newroz mizgîniya hilweşandina kela zordaran e. Kewayê Hesinkar kelayê zordaran hilweşand. Wê zordariyê yê ku li ser milet hebî, Kewayê Hesinkar wê zordariya li ser milet rakir. Ji ber wê yekê di vê rojê de em vê rojê pîroz dikin û agirê Newrozê vêdixînin. Îcar Efrîn û hemî Kurdistan îro di bin dagirkeriyê de ye. Îro bi hewcedariyê Kewayê Hesinkar e ku rabê vê zordariyê li ser Efrînê û hemî Kurdistanê rake. Loma pêdiviya me bi rizgarkirina Kurd û Kurdistanê heye ne ku mal û milkî me ji me re vegere û dagirker ji nav erdî me derkevin. Îcar pêdiviya me bi kewayê hesinkar heye. Rabe hey kewayê hesinkar, rabe hey şêrên kurdan û dagirkeran ji nav milkî me û erdî me derxînin. Û rojeke şahî û serkeftî ji nû ve ji me re ava bike hey kewayê hesinkar. Ji ber ku Kurdistan di bin destan de de. Rabe vê zordariyê careke din li ser Kurdan rake. Hemî gelê Kurd li benda te ye ku tu rabe û ji nû ve vê zordariyê li ser Kurdan rake. Îcar em li benda te ne ku tu rabe û dagirkeran ji erdê Kurdistanê derxîne. Îcar Newroz bi xwe mizgîniya rizgarkirinê ye, mizgîniya serxwebûnê ye, mizgîniya azadiyê ye. Loma em li benda Kewayê Hesinkar in ku rabe û vê zordariyê li ser miletî me Kurd rake. Rabe hey şêrên Kurdan, rabe hey Kewayê Hesinkar. Gel û em hemî li benda te ne.